Temaşevanên me da ku em zêdetir têkoşîn û berxwedana Şehîd Sorxwîn Rojhilat ku di şerê Kobanê de kiribû nas bikin. Bi riya Skypeê endamê Meclisa Giştî yê PYD'ê li Kobanê Bekir Hec Îsa bi riya Skype li gel me ye. Heval Bekir şeva te xweş be. Hûn jî di berxwedana Kobanê de hebûn. Dema ku behsa berxwedana Kobanê tê kirin yekser navê Sorxwîn û hevalên wê tê bîra mirov. Şehîd Sorxwîn di berxwedana Kobanê û serxistina wê de rolek çawa lîst? Şev baş. Em bi hemû malbatên şehîdên me taybet malbata Şehîd Sorbixûn em sersaxî ji malbata wê re dixwazin bi navê Kobaniya Berxwedêr û sersaxî ji malbata Şehîd Azadî û Çûçek Kobanî re dixwazin. Bi rastî îro gelê Kobanî hemû xemgîn e. Şervana xwe îro hemêz kir. Nama ku Şehîd Sorxûn ji me re rê kirî ku laşê min, cinazê min bispêrin axa Kobanî, ev ji bo me û ji bo gelê Kobanî perspektîf e, tewcîh e. Tewcîhekî perspektîfekî gelekî bi wate ye. Perspektîfek ku girêdana bi axê re, girêdana bi welatan re, berdewamkirina şoreşe, şoreşa ku Şehîd Sorxûn dest pê kirî û ku li Kobanê bi ser ketiye, ev bi xwe vê navê cihê rêzê ye. Ev ji hemû Kobaniyan re, hemû kesên ku çavê xwe li derva ku koçber bine, ku di dilê wî de koçberî heye, nama Sorxûn vegera wê li Kobanî careke din hêzek da gelê me, hêzek da gelê Kobanî. Kesê ku Kobanî rêza rêzgar kirin careke din hetanî ku şehîd dikevin careke din vedigerine Kobanî. Lê em ê çawa em li ser axa Kobanî ne em e pişta xwe bi Kobanî dakine. Ev ciyekî gelekî bi wate ye, namake gelekî bi wate ye. Şansê me hebû ku me bi hevala Sorxûn re ku em di berxwedana Kobanî de bûn. Hevala Sorxûn di şerê Kobanî de cî moralê bû. Li kê derê şer dikir li wê derê cî moralê bû. Hevalên YPJ ê ku moralê xwe ketî hevala Sorxûn ji me re digotin hevalno hevalê ku morala wan ketî hûn bişîne hêla min, bişîne cebha min. Bi rastî dema ku me dişandin ev kesên ku bom bê moral careke din morala xwe vedigeriya. Dema ku em dibêjin moral di şerê Kobanê de ketî ji ber ku şerê Kobanî yanî şerekî cuda ye ji hemû şeran. Şerekî li hamber DAIŞ rû bi rû, ziqaq bi ziqaq. Te şer li hamber kesên hovane, kesê ku xwe diteqandin, kesên ku dihatin xwe bi însanan de diteqandin tu şerekî li hamber wan bikî ku tu ne qehreman bî, ku tu ne xwedan îrade bî, tu ne xwedan proje bî tu nikanî li hamber kesên wanî şer bikî. Sorxûn yek cî moralê di hindir şerê Kobanî de bû. Em hemû gelê Kobanî hîro deyndarê şehîd Sorxûn in. Çirûska berxwedanê hîro ku li Kobanî da berhemên hevala Sorxûn e. Rêzgarkirina ku hetanî Baxoz ev gavên ku şehîd Sorxûn ku li Kobanî avitin, şewqa xwe da hemû Bakur û Rojhilatê Birêz Sûriyê. Bekir em vê yekê jî ji te bipirsin. Gaziyên ku şerê DAIŞ'ê kirin û ew têk birin îro dibin hedefa êrîşên dewleta Tirk a dagirkerê. Mirov dikare ji vê yekê çi fêm bike? Dewleta Tirk dixwaze çi bike? Em dibêjin akp wek partiya desthilatdar a Erdogan hîro întîqam dike ye. Întîqam ji kesayetê ku şerê giran li hamber DAIŞ kiriye întîqam ji bo DAIŞ dike ye. Hîro hevala şehîd Serbixûn Serxwebûn hîro dahiya ku berxwedana ku li hamber DAIŞ kirî ku DAIŞ ji kênandiye hîro tê îstîhdafkirinê. Em ji raya giştî re ji hemû re dibêjin îro li pêş hemû dinyayê kesayetek, şervanek ku çiqas şerê DAIŞ kiriye, bi qehremanî kiriye, ew tê armanckirin bi balefirên dewleta Tirkî. Hetanî roja îro dewleta Tirkî piştgiriya DAIŞ dike û DAIŞ bi hêz dike û DAIŞ bi xort dike. Dema ku em dibê DAIŞ bi xwe Akp bi xwe temsîla wî DAIŞ'î dike ji ber ku em me didît di berxwedana Kobanî ê ku çek didane DAIŞ dewleta Tirkî bû. Ê ku alîkarî dikir dewleta Tirkî bû. Li ser sînorê Bakur û Rojava Trên disekinîn, hemû sîleh jê dadanîn, DAIŞ werdigirt, sîleh ji trênê werdigirt û û êrîşî me dikir. Ji bo vê em bi rû bi rû hîro bi DAIŞ'ê AKP'ê re ne. Bi xwe ew hîro yanî piştgiriya DAIŞ'ê dike ye. Lê ji bo vê ku çawa me kanibû DAIŞ li axa Kobanî werî leşgerî me têk bir, em bi bawer in bi îrada hevala Sorxûn em soz didin ku li kê derê heta fikir û ramanê DAIŞ hebe em vê xetê bernadin em ê şer bikin li hamber wana. Em gelê Kobanî vî sozî didin. Îro dewleta Tirkî şerê hebûnê û tinebûnê gelê Kurd dike ye. Hebûna tinebûna xwe di hebûna gelê Kurd de dibîne. Belê. Ev carekê binsazî êrîş dike. Carekê sazî me îstîhdaf dike. Carekê qehremanên ku şerê li hember terorê girtî îstîhdaf dike. Ji bo vê kerbûn û lalbûna hêzên navnetewî. Em vê yekê jî bipirsin ji ber dema me jî kurt e. Îro gelê Kobanê bi merasîmeke girseyî şehîd Surxwîn û Xirkirîn û xwedî lê derketin. Mirov dikare bêje vê helwestê dagirkerî têk biriye û ji niha û şûn ve dê vê gel çawa tev bigere bi taybet em nêzî salvegera 25 an a komploya 15 Sibatê dibin. Yanî em rast e komple berdewam e. Ev 25 sal in komple di şexsiyeta Rêber Apo de li ser gelê Kurd berdewam e. Lê em ê çawa kanibin vê komplê vala derxin? Em bi xeta şehîdan, xeta hevala Sorxûn ku em bişopînin, îro demê ku Sorxûn li parçeyê Kurdistanê ji Rojhilat, ji Bakur, ji Başûr, ji Rojava ku xûna wan teve hev dibe, ev sînorê ku dijmin di mêjî me de çêkiribû, ev sînor radibe. Dema kînga ku mere dagir dibe, dema ku mêjî me dagir dibe, rast e sînor li ser xaka me hatî dayîne, li ser axa me hatî dayîne, lê ew sînorê ku di mêjî me de jî danîbûn ê wek hevalê Sorxûn wî sînorî hîro radikê. Ji bo vê ji her wextê bîtir em îhtiyacê yekbûnê ne. Em îhtiyacê ku em li kêleka hevdu bisekinin. Çi başûr, çi bakur, çi başûr, rojava, rojhilat em li kêleka hevdu bisekinin. Û em ji hemû kesên ku xwe rêber dibînin bi navî kurdiyetî ku hetanî roja hîro, hîro piştgiriya dewleta Tirkiyê dikine û hîro alîkariya dewleta Tirkiyê dikine, em divê bes e, bes e êdina cî şerme ye yanî. Dewleta Tirkiyê dijmanetiya hemû ji gelê Kurd dike ye, ne ji dijmanetiya partiyakî dike ye, ew partiyakî dike ye, ew fikrekî dike ye. Dijminatiya hebûn û tinebûna gelê Kurd dike ye. Em ji hemû bang gelê Kurdistanê re dibin, dibêjin, îro YPG û YPJ temsîla îrada gelê Kurd dikin. Kurdekî li ku ye li kêleka YPG û YPJ'ê bisekîne. YPG û YPJ destanên qehreman îro dinivisîne ji bo wî welatekî azad. Welatekî demokratîk ji bo para hemû kesî di vî welatî de hebe. Em bi hêvî ne ku nama Sorxwîn bi hemû gelê Kurdistanê gê ku em xeta wê bişopînin hetanî Kurdistaneke azad ku em tê de jiyan bikin. Belê. Endamê Meclîsa Giştiyê PYD'ê ji Kobanê Bekir Hec Îsa til gel me bû, spas ji bo nirxandinên te.